Temaşevanên hêja di bernama Deriyê Din de careke din em bi hev re ne. Mêvana me ya îro Rukiye Ozmen e. Rukiye Ozmen heta niha sê pirtûkên wê derketine. Pirtûka helbestan ya wêneyê bîranînan 2002 an de, çîrokên şevhêrkan beşê yekê di 2002 an de derketine û beşê di dua ji çîrokên şevhêrkan 2006 an de hatiye weşandin. Em ê îro hinekî ji nêzîk hem portrê û jînanîgariya Rukiye Ozmen hem jî tecrûbeya wê di warê nivîskariya hem a helbestê de hem jî a çîrok berhevkirina çîrokên gelêrî û nivîsandina çîroka nûjen de. Tu bi xêrê hatî bernamê. Em ê ji helbestê dest pê bikin. Dû re em ê vegerin hinekî di nav re jînanîgariya te û em ê bên dû re ser pirtûkê te yê din jî li gor dem têra me bik. Yanî îro haziriya xwe bigomê gelek pirsa ser hevdû bikin. Destpêkê ji bo helbestê yanî 2002 de pirtûka te ya helbesta derket û vaye em 2013 de ne. Yanî merov dikare bêje ku te bi helbestê dest bi nivîsandinê kir û ev pirtûka yekem û ya dawî bû a ku di warê helbestê digotê derxîne. Belê, rast e pirtûka min a yekem e. Dema ku min ne bi helbestê dest bi nivîsandinê kir, min bi helbest û nivîsandin bi hev re dest pê kir. Hinga min helbest nivîs, min berên meqa carna gotarên gotar jî dinivîsandin. Gotarên bê Edebî bûn. Bêtir ji bo rojnameyan. Belê, ji bo rojnameyan. Ev dema ez dibêjim du hezar û hezar not û heştan bû. Yanî hîn temenê min ne pir mezin bû. Lê bêhtir nizanim yanî belkî ew wê demê merov pir ciwan e û şoreş pir xurt bû û bêriya welat ew çend sal bû li vê derê. Helbestê bêhtir xwe bi me da nivîsandin û piştî wê şûn de ez dinivîsim lê piştî vê pirtûk di piştî ku 2002 derket û şûn de min dîsa nivîsan lê wekî pirtûk hîn min biryar nedaye çap bikim a çap nekim yanî biryarekî wilo an xwestekekî wilo min re çênebûye ji ber. Çima ev dema dirêj wilo girt yanî ji 2002 heta 2013 11 sal derbas bûn yanî di vê navberê de yanî helbestê 11 salan ya te pir kêm dinivîsand yan jî gelek helbest ketine ser hevdû di niha got Na na gelek neketine gelek neketine ser hevdû min pir min pir kêm nivîsandin û min tenê ji bo xwe nivîsandin lê yanî heta niha yanî daxwazek ya jî xwestekek min re çênebû ku ez pirtûkeke diyê helbesta çap bikim. Ez nizanim belkî pêşerojê Sebebên wê yê sarbûna ji çapkirina pirtûkê çi bû? Belkî aliyê min ê wê aliyê min ê em bêjin nivîsandina çîrokê bû. Belkî ew ê hinekî ez bûya alî Hinekî giranî ber bi çîrokê hinekî bû ya jî belkî min xwe serkeftî nedît ya jî tenê belkî wek nameyekî bû min pêşkêş kir û ji dilê min derket û ez wer mam. Ne ku yanî helbest ne bejekî baş bû an jî em bêjin ti nirxa wê nebûna. Belkî min nekarî li gora nirxa helbestê hest û wêne û sembol bidimê de. Tiştê li ber destê me ji xwe helbest û çîrokên gelêrî ne lê te behsa gotara kir. Min dixwest hinekî di vê derbarê de jî yanî ev gotarên ku belav bûn di rojnameyan de bêtir yanî te got edebî, wêjeyî bûn. Li ser çi bûn û wek pirtûk wê ew gotar bên weşandin ya na? Ew piranî mesela em bêjin di kovarê cuda de, di rojnama de bêhtir karê em bêjin edebî, şîrovekirina em bêjin edebiyata zarokan, bi taybetî li ser meselên pirsgirêkên jinan ya jî gotarên li ser em bêjin çîrok an jî edebiyata me ya klasîk an jî ya devkî piranî wî hawî bû. Lê wekî pirtûk ez çap nakim yanî. Baş e, em hinekî yanî me got em ê hinekî behsa helbestê bikin dû re em ê bên ser jînanîgariyê. Ka em vegerin Cizîrê û ciyê ji dayikbûnê û hinekî dema ku ji xwe têkiliya van mesela hema bi nivîsandinê meror heye hetanî bi berhevkirina çîrokê gelêriyê ku te dane hev jî heye. Hinekî behsa ciyê ku tu jê tê bike. Ez ji Bakurê Kurdistanê ji gundekî Cizîra Botan bi navê Emêrîn jî dayik bûm. Ez zarok dayiya min li wir derbas bû. Dibistana serete jî min li wir kuta kir. Piştî salên notî ku şoreşa azadxwaz xurt bû û şûnde êdî zilm û zora pergala halê hazir an jî ya kolonyalîzmê ew jî gelek xurt bû. Wê demê ez jî bi malbata xwe re wekî gelek Kurda ketin ber bayê koçberiyê û em hatin Almanya û şingî heta niha li Almanya dijîm. Çi sal bû? Sala em hatî Almanya 1990 bû. Yanî berî 23 sal e. Belê. Aha. Tu biçûk hatibû vê derê. Erê zarok bûm. Li wê derê te xwendina xwe wilo nîvco hişt piştî ku tu hat Elmanya çawa çêbû? Li wê derê xwendin ez ji xwe sê sala çûmê lê weke pênc sala ez derê xistim. Yanî pênc sal nivîs ev ê dî kirin û ez derê xistim. Min gelek hewl da ku ez herim careke dî bixwînim. Malbatê jî hewl da lê ji ber ku em ne li bajêr bûn û wê demê eger ez derketiba keça yekem wê ez bama ku ji gund derketiba. Min hewldaneke gelek mezin kir ev ser neketim. Paşê min xwest aliyê dînî de piştî Quran û mewlûd û eqîde îmanê min xwend û şûnde min xwest min got here ez neçûm dibistanê. Min hewl da li cem çend malayan yanî min got ez aliyê dînî kitêba bixwînim. Ewan jî. Te bi zimanê erebî dixwend ya bi zimanê. Bi zimanê erebî. Ana tu tu karî bi erebî jî. Na ez nikarim erebî. Te ji bîr kir ya tu yekcar hîn nebû? Na na ne ku yanî tenê erebî ew em bêjin Quran me ji ber dikir, eqîde îmanê me ji ber dikir yanî ji ber yan jî li gora tîpa. Me ew tî serê me me ew dixwendin û wîha yanî ji Quranê zêdetir min Li ku derê hûn li gund ya? Li gund li gund. Mala me jî merîvek me bû jin bûn haçiwe ser dolovaniya xwe û ew ê jî hewl da û min jî hewl da ji ber ku min zû xilas kir yanî hundirê şeş meha de min Quran xilas kir. Quran eqîde îmanê mewlûd paşê min xwest malakek li wê derê hebû min gelek hewl da got ku çênabê jin bixwînin û ew Ew xeyala min jî têk çû yanî. Piştî ez hatim vê derê jî ji ber meselê birokrasî gelek dem girt. Ew ê. Meselê penaberiyê û. Penaberî û birokrasî ji ber. Cihbûnê û mafê rûniştinê û. Heta piştî 12 sala min nûka karî herim qurseke almanî, xwe fêrî almanî bixwim. Paşê min careke dî hewl da ku careke dî bikim. Ew jî tenê bi sînor ma min nekarî yanî. Lê wek dî min karî pirs qurs mesela qursê em bêjin cihê zarokan ji bo ew dibêje bexşê zarokan min ser wir Demekî çûm xwendinî, wekî dî demekî ji bo ew karmarê jina hinekî li wir çûm. Yanî parçe parçe ma. Min em bijin perwerdekî bi rêk û pêk sîstematîk mixabin çênebû. Ê di vê navberê de yanî mesela nivîsandina bi kurdî hîn ji biçûkanî hîn li gund bû ya li vê derê dest pê kir? Çawa çêbû? Nivîsandina kurdî ed maleke çawa bêjim ku bi çanda kurdî dirabû dirûnişt her şev darî radyoya Êrîwanê nizam wê demê televîzyonek hebû li Başûr dema ku şerê navbera Îran û Iraqê de ev şerê digotin Şat el Ereb ser wê şer hebû di wir de televîzyonek vekiribûn dem dem carna arîka di kurdan jî yê wê dî dikirin yanî kurdên me ew televîzyon timî mesela me mal de guhdar dikirin wekî dî jî Bavê min di mesela kurdîtî de pir ewêdî dikir. Yanî em bêjin timî li mala me qasêt û nizanim tiştê kurdî timî hebûn û nizanim zaroktayî belkî ez ê cara yekem li vir bêjim dema min darê televîzyonê dikir ji xwe televîzyon du qenal hebûn yeke sûrî bû yeke TRT bû ya tirkan bû yanî timî ji min re ewêdî çêdibû dema min spîker dîtin ya nivîskar didîtin Min rojname li kêdê dît min tanî malê dixwend yanî wî hawî ez hatime piştî vê derê lê dema ji ber ku baş tê bîra min gotibû ez nayêm kekê min gotibû tu were tê fêrî kurdî bê hinga em birevin yanî min digot ez nayême digiriya min xwe diveşa min digot ez nayême Almanya. Ha birakî te berî we. Na na ew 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 wî digot. Ya wî li wir digot. Wî li wê de digot em digot eger tu werê kurdî li wê de serbest e tê gihê daxwaza xwe. Piştî ez hatim û vir û şûnde ew xeyala min jî hate kuştin. Hêdî hêdî yanî bi rêya rojnama û ewêdiya min bi xwe xwe fêrî yanî xwe di mal de tena serê xwe nizanim ev xwe cinsa çawa ez fêr bûm. Min xwe fêrî ewilî nivîsandina kurdî kir. Xwendinî ne pir zehmet bû ji ber ku min bi tirkî dizaniya û paşê nivîsandin jî hêdî hêdî min re piştî salê 98an şûn de hêdî hêdî min re çêbû lê ti xeyala min nebû ku ez pirtûka çap bikim ya jî Çi zanim rojnama de wêneyê min derkeve tenê min min digot qey ez ji bo xwe dikim. Piştî demekê şûn de ez pê hesiyam ku ez ketime bin barekî ku pir giran. Û mesela çapkirina pirtûka helbestan çawa hate holê yanî ev. Ya helbestan min ji xwe min dinivîsandin ez vê derê navê hevalê Hekîm Sevqan gelek spasê xwe jê re bêjim. Xwe pêşgotin wî nivîsandin. Ewî ewî yanî ew teşwîqa wî bû. Ew çap hate çapkirin. Piştî lê bi wê re min ew ê dît kir. Yanî çîrok hingî heman demê de min yeke çîroka min çîrok berhev dikirin. Ji ber ku. Yanî xeyaleke min bû. Min digot ez ê tiştê he Botanê teva kom bikim. Ji ber ku ez hinga hatî min dît ez li vê derê li Almanya merov bixwaze nexwaze hinga merov ji welatê xwe dûr dikeve û şûn de. Tu wêneyê wê derê dibînî tu zanî çi kêm e çi zêde ye. Min didît ku ew kesê em bêjin çîroka dibêjin ew kesên Strana dibêjin tev hêdî hêdî emrê wan, temenê wan mezin dibe û diçin ser dolovaniya xwe. Ew ewqa tişt û ewqa hebûn û ew zengîniya wêjeya me ya jî dîroka me bi re bin erd dibe. Min pêrojek da pêşiya xwe. Ne ez tenê bûm yanî pênc kes bûn me got ku em her yekî yê cihekî çêkin. Ew yê ji Amedê û Bîngolê bûn, ez jî tenê ji Botanê bûm. Min tenê pirtûk da hev lê wa tişt yê wa ez nizanim yanî wa karê xwe çawa çêkir ew fikir jî ji wê hat. Em ê ji bo berhevkirina çîrokên gelêrî em ê dûr re bên ser yanî lê destpêkê min dixwest ez vê bipirsim yanî mesela helbestê yanî yanî hilbijartinek bû yan jî çawa yanî yan jî. Na, ne hilbijartin bû yanî. Çima helbest yanî yan jî wek her kesî got dest bi helbestê dike te jî dest bi helbestê kir. Ez bawer dikim pirtûkê helbestê bêhtir bûn ji ber ku em bêjin Merov dema ku bêje Cizîr ya jî Botan, bêguman merov nikare ew klasîkê li wê derê ji Ehmedê Xanî û Melayê Cizîrî dî derbas bêje. Ew helbesta piranî devê xelkê ji ber digotin, ezber digotin. Mesela çend kes hebûn derwêş bûn digotin. Yanî ez pir zarok bûm, ewê dî wa hebûn, erbanê wa hebûn, dihatin ser bana ewê erbana dixistin û ev helbestê weke qesîde yê Melayê Cizîrî yê Feqî Teyran wan digotin. Xelkê jî genim dida wan. Yanî tiştekî wilo ge ne ku Geşta wan. Ne tenê wilo ji ewa torbê xwe danîbû wê de xelkê dixiste tê de. Ne ku ewa dixwest. Ewan pir ke tişt min re çêdibûn. Yanî min bê goman min nizanîbû heta çûm ser zarok bûm bavê me birim ser tirba Mam Wezîn û şûn de ez bawer dikim bandora wê bû. Bi taybetî jî ya Cegerxwîn ji ber ku dema em piçûk bûn Cegerxwîn piranî stranê wî qaseta de me guhdar dikirin digotin nîvê Cegerxwîn in. Belkî bêhtir em bêjin helbest di nava me de pir xurttir bû. Lê tev wilo jî hinekî te ber bi nûjeniyê dî yanî hem ez bawer dikim berî kurdî te bi ti zimanê din jî nenivîsand hem. Çend gotar min bi tirkî nivîsandin lê baş bû yanî min zû terk kir lê ne helbest. Yanî û hem jî mesela hem di bin bandora van helbestên klasîk û ê devkî ê gotên gotin di lê şêweyê gotipê dinivîsîne hinekî dûrî wan wî şêweyê gotelê guhdarî dikir. Ewilî min ya kêşe nivîsand. Lê min ew çap nekir. Paşê min ew alî nivîsand ya em bêjin ya modern an jî em bêjin ya bê qafiye. Belê. Di wan derdorên te de ji ber ku yek ji mijarê ku ez dixwazim îro di bernameyê de em behsa wê bikin jî ew mesela wêje û jin û ev meseleyên wiha. Di wê derdora te de yanî Kesekî jin, kesek jin û bi kurdî di binivîsîne derdorê te di yan jî nêzîkî te hebû? Nexêr, kes nebû. Ji ber ku hinga min pirtûka xwe ya yekem ya çîrokê Şevbihirka yek ya yek derketî yanî çend kesan nivîsandibû ku cara yekem e yanî ke jinek kurd bi kurdî ye ma. Bi kurdî pirtûka li Bakur dinivîsê. Kes tune bû yanî nizanim belkî Lê ti cara ew ew hîs min re çênebû. Ez jin im ya jî ti ca wê demê ew hîs min re çênebû. Ji xwe tiştekî yanî. Îlhama min mixabin hemû ji mêra bû. Yanî min çava dikirim min dixwest min digot ez jî weke yanî mêr dikarin binivîsin divê ez jî binivîsim. Yanî hinekî belkî ew reqabet di rihê min de hebû. Lê jin na. Jin. Yanî ti mînakên jin ku tu bixwazi mesele bibî wek wan yan ji bin bandora wan di bimîne di kurdî de tune bû. Ne na na ti ji ber ku min ti jinê ku binivîsande ji ber ku hûn jî baş dizanin hingî medya kurdî em bêjin ew êdî tune bû tenê vê paşê me TV vebû wekî dî ji xwe em bêjin li bakur her kesî yê binivîsande jî bi tirkî dinivîsan û ti em ne xwediyê wê derfetê bûn ku em bikaribin li başûr ji ber ku em bêjin berhemê wa bi zimanê soranî bûn. Ya jî rojhilat ew jî ya jî em bêjin bi alfeba erebî bû me nikarîbû em sûd jê wergirin û li bakur jî yanî heta piştî em bêjin salê 2000 û şûnde ya jî 2050 û şûnde hin kes yanî niha hene lê wê demê min kes jî nas nedikir. Ev yanî merov dikare di aliyê vê meselê bibîne ji aliyekî de tiştekî xweş tê heye yanî mesele dibe ciyê serbilindiyê bi wek Jineke kurd û bibe xwedî yekem pirtûka mesele wêjeyî a ku. Li bakur vî awayî tê weşandin. Lê ji aliyê din de jî hinek tiştekî ku merov bişkînî jî heye. Yanî çima wêjeya kurdî dema ku tê gotin hema rasterast merov dê qey ev wêjeya zilama ye, wêjeya mêran e. Yanî ti navên jin ku wilo bên bîra merivan bi awayekî wek mêran wilo tune ye. Yanî bêtir vê diyardeyê tu vedigerîne çi? Yanî yek hijmar hijmar be yanî merov dema deynê beriya mêra pir kêm e. Yanî pir pir merov karê tevliya bijimê. Dîrokê de jî he wiha. Yanî merov dema ku em ji hezarê dest pê dikin piştî Elî Herîrî û heta niha navê diha mêra derbas dibin. Yê xwedî em bêjin xwedî destanê wilo ku an jî xwedî dîwanê wilo ku em pê serbilind in û bûne çavkaniyê me. Yanî di vir de em tenê Masûre Erdelanî ku ji Rojhilat e. Û em nikarin tenê ew ew çi û ya jî belkî kesin hene negihîştine berhemê wan ya jî erdnîgariya we me nas nekirine nizanim lê kesê ku wek nivîs û mayî niha ew e yanî di navbera hezar salî de em vê dibînin lê ez vê dibêjim yek jê piştî ku ola îslamê hat û şûn de ilm kete medresa de. Medrese jin nediçûnê de, tenê mêr diçûnê de. Û çavkanî ya jî em bêjin berhema kurda ya klasîk ya jî em bêjin ya wêjeyî piranî hemû ji medresa derketiye. Mirov kî mêzênê? Şêx, mala. Yanî ji ber ku jin ya duwem jî piştî wê vê dema em bêjin sedsala dawî piranî mêr diçûn em bêjin dibistana. Ez cihê bajara nabêjim. Yê bajar ji xwe kesê ku li bajara bûn asîmle dibûn. Tirkî dinivîsandin, erebî dinivîsandin, farisî dinivîsandin, kurdî nedinivîsandin û yê em bêjin piranî yê li gunda jî yan jî bajarê piçûk jî desthilatdarî zimanê dagirkeran bû. Ne zimanê merov bû. Zimanê dî zimanê gund jî neyê yanî kesî nikarîbû em bêjin ew kes ji ber ku jin ji ber mesela yek jê Mesela olî do jî mesela feodaliyê. Ev her du di bend di bend bûn ku di dîwar bûn ku jin neçine dibistana. Hinga neçin dibistana bixwazê nexwazê yanî tu nikarê ne mimkun e tu bikaribî. Yanî wek min got mesela min çiqasî xwest min çiqas hewl da yanî ez zanim min çiqasî hewl da tenê ez kitêbekî bixwînim û malê got çênabe jinek bixwînê. Tenê kitêbek. Çima çênabe? Yanî guneh e yan çawa? Got piştî ku jin em dibêjin piştî 15 salî û şûnde û kamil dibe û ji ber meseleyê wê yên zayendî û nizanim hin çîrok mîrokê wilo gotin û nehişt. Yanî tê bîra min ez hatim malê ez pir. Heta çi derecê eleqa vî melî bi îslamê jî heye ew jî ciyê pirsê. Ez hatim malê tê bîra min ez pir giriyam ji ber ku min timî ji bavê xwe re yanî min hizûrsiziyeke pir mezin xistibûn malê de min digot çima ez naxwînim îcar tev digotin ev dîn e yanî çima yanî kes Kes naçe dibistana serete eva hinê tim behsa xwendiniyê dike te dibistan xilas kir tu yanî derdora min wer dibû. Ez bawer im tehsîra vê bû yanî yek wek min gotî bê paşî hêdî hêdî yan bêje hinekî şoreş giha bi taybetî mesela li başûr jî min got başûr hebûn gelek kes hene ku ya jî bi taybetî kurdê Rûsya. Kurdê li wê derê merov mêzênê gelek kesan weke Cemîla Celî û gelek kesa çîrok berhev kirine nizanim li ser edebiyatê profesortiya xwe çêkirine û ders dane stran gotine û gelek tiştê din. Lê lê li cem me taybetî li Bakur ev ji ber mesela olê yek jî ji ber mesela feodaliyê ev herdu bûn sedem ku jinane karî Qedexekirina ziman jî tê de. Ew jî ya duê jî mesela ez dema gelek helbestên hev ciwaneke ev keçên ciwan ya jî em bêjin jinê ciwan ew jî weke mêra piranî dinivîsin. Yanî ew jî pesnê jina mesela jina sembol yanî em bêjin fizîka jinê dixemilînin ya jî çi zanim pesnê wê didin çavê wê nizanim çi gelek caw xwe yanî bi çavê mêr xwe dimêzênê. Yanî em bêjin fikra xwe hestê xwe ew ê dî dike em bêjin biloqe dike. Ji ber wê çendê niha yanî niha piçekî hinekî ew ew êdî şikestiye ji nû gel xwe divegeriye ez çi me ez kî me nû dixwaze xwe binivîsî. Yanî mero dikare bêje ev çend berhemên jin jî berhemên jinan ê ku hene ê ku di nav kurdî de yanî ew jî wek mesela dibê jinên ku kirasê mêra li xwe dikin û dinîvisînin. Tiştekî wilo mero neheqiyê li. Hin jinên ku xwedî berhem in nake gelo? Na na ez destpêk wilo bû. Yanî destpêk niha mesela merov mesela ew kesên ku ez helbestê wan pêşî dixwînim ew jî behsa bi xwe xweşikê jina dikin û çavê wan ê xweşik û nizanim yanî bi xwarinê re em bi zebze re meywe re ya jî çi zanim bi xwezayê re balansekî çêdikê bi jinê re. Wêneyekî didê nîşandan. Lê piştî demek û mesela em bijin destanê kurdan de jî piranî mesela jinê kurdan ji ber ku mêra mêra çêkirine ew pesnê xwe didin behsa xweşikbûna porê xwe û niza fizîka xwe dikin. Piranî wî heye kes behsa em bêjin fikra xwe an jî em bêjin perspektîvê xwe an jî hestê xwe nake. Tenê ewakî behsa laşê xwe dike behsa belkî hinekî bandora vê bû li ser van kesê ku ez behsê dikim. Lê hêdî hêdî ew dişikeyê. Belê. Yanî min dixwest ez vê jî bipirsim, wek jineke ku rasterast mesela têkiliyayê bi nivîsandina wêjeyê re heye, ev dîmenê ku di heger em bêjin di wêjeya kurdî ya nivîskî de heta radeyekê û bêtir di wêjeya kurdî ya devkî de dîmenê jinê yê ku heye yanî heta çi yanî wek bi çavê jinekê tu çawa dikar li wî dîmenî binere? Heta çi radeyê di vê wêjeya kurdî ya devkî de ev dîmenê hanê nêzîkî rastiya jinê ye yan jî tenê dîmenekî ku ew jî bi çavê mêra hatiye yanî xêz kirin? Mesela merov wêjeya devkî di meyzênê an jî em bêjin piranî. Di çîrokên devkî de tiştên yanî hinek tecrûbên min ê heyî yanî em bêjin ji behrekî dilopek ji deryakekî dilopek temê min dîtiye jin wiha ye pîra mirovxwer e nizanim ya jî xayîn xayîntî li mêrê xwe kiriye ya jî nizanim pîrefok e ya jî telîmij e yanî timî fîgorên xirab fîgorên negatîv. Wî hawî hatine yanî dibêje devkî de jî ya jî. Ya jî cin min ti carî wek mêr dîme li cina rast nehate mesela di çîrokê zarok tê de pîrhevok yan jî cin yalo tim jineke pordirêj e û mirov jê ditirse. Ya jî mêr jî mesela dêw heye û celad heye lê ne bi yanî ne bi ecêba jinê ku ew yanî tiştên ew fîgurên wilo ecêb yên negatîv jê çêkirine û wek min got ya dî de jî ya em bêjin ya jê ya stranî Tu lê dimeyzênî, merov carna dibêjê qey carna merov ser taştê ye yanî bi rastî ji hemû çi heş yanî çi li ser ser sifrê heye bi her awayî nizam hingiv û nizanim Û birinca qereçdaxê û birinca qereçdaxê qeymaxê. Ê ku yê, ê Entabê yê ku derê yê? Yê Wanê dibêjin nizanim yê kî derê. Panîrê nizanim çi û yanî zeytûnê Efrîn nizanim yanî. Şiklekî ecêb yanî carna mirov yanî carna mirov dibêje ez xwarinê naxwim yanî ez ê protesto bikim bi rengekî wî hawî yanî piştî demekî şûn de hêdî hêdî ev yanî em va wê em çiqa merov dikolê hewqa merov dibînê yanî mêra çi bi serê jinê aniye ya jî jin li kî derê bû. Yanî ya jî mêra bi jin çawa çêkirine. Ji ber vê çendê ez dibêjim wêja jina miheqeq yanî divê jin xwe binivîsin. Ê heger em bêjin di warê nivîskî de ewqasî yanî zehmetî hene ku jinek karibe berhemên nivîskî derxîne yan jî hinekî bi giranî beşdarî vê meseleyê bibe. Di warê wêjeya devkî de çima ev mesela hanê ewqasî yanî beşdarbûna jinê dîsa bi vî awayî yanî Yanî weko rê li ber mêr vekirîye ku kare strana bêje, meteloka bêje, çîroka bêje, li ba jinê jî ewqasî vekirî. Yanî tenê gotin e û xeyal e. Çima jinê hetanî di warê wêjeya devkî de jî beşdariya wê kêm bû. Naxwe mesele ne mesela girêdayî rewşa civakî tenê ye yan jî qedexekirinê yan jî tiştên yan jî oldariyê tiştên wiha. Ez ez na ez vê ne were me dibêjim ku mesele mesela civakê ye, mesele yek alî feodalî yek mesela olî ji ber ku ev her du timî bûne bend û yanî em dema mezin dibin em ne ew êdî mezin dibin yanî em sê peyva mezin dibin eyb e, guneh e û hiş be. Yanî bi her sê faktora em mezin dibin. Bê ku em zanibin guneh ji eybê çi ye, eyb ji guneh çi ye, zirara wa çi ye, feyda wa çi ye, çi yanî em bêjin şiklekê wilo, fîgurek yanî didê te ku tu baweriya te êdî bi te nayê tu tiştekî bikî. Heta demekî tu di nav psîkolojîkekî pir xirab de yî. Ez vê bikim eyb e, şerm e yanî ji ber ku ez va tişta jiyam. Ji ber ku ez jî ji malbateke gund. û heta niha û ji derdorekê em bêjin gund heta derdor heta dewr dora min a niha yanî ez va tişta pir jiyam yanî em bêjin hevalên ku herî min ji wan hez dikir yê ku yê yê xort ji min re digotin rûne yanî ev ne karê te ev karê mêra ye yanî qaşo dibistan xwendibûn zanîngeh xwendibûn nizanim çi nizanim çi yanî ji ber ku peyva eyb hinga tê gotin hemû tiştî tarî dike yanî sêhwana xwe vedike û her kesî dixê bin bin siha xwe. Dema me tu ji bo te merov vê yanî kulturê vê çandê merov bîne bîra xwe tu hinekî biçûkanî derketibû û di mesele li Ewropayê bi cî bibû wilo heta çi radeyê vê meselê bandor li te jî kiribû yan jî li kurdên yanî civaka kurd li Ewropa jî yanî merov dikare wê bike wek berdewamiya civaka kurd li welêt yan jî Merov dikare. Çima fêde yanî ji vê atmosfera a yanî modernîzmê a vebûnê a yanî ev demokrasiya ku heye çima fêde wilo bi vî awayî jê nebû? Divê em baş bizanin yanî ew kesê hatiye vê tê der welatê Ewropa bi giştî yanî piraniya wan em bêjin xwedî oleke dî bûn, xwedî zimaneke dî bûn, xwedî çandeke dî bûn û ew Li vê derê tenê ewa got ku em xwe bihefizênin. Yanî ji ber wê yekê întegre nebûn, piranî teng man. Mesela niha dema ez yê vir û yê welat dime pêş berhev yê welat gelekî bêhtir mêjî wa vekiriye ji yê vê derê. Yanî yê vê derê hêt xeyalî berî sih salî de dijîn, berî 40 salî de dijîn. Tenê gotine dîwarek dana dora xwe tiştek ji me neyê em werin hefzandin. Ji ber ku hemû tişt bê ku em bêjin nûçe yanî çanda almane ya jî ya kesekê dî bixwînin her tiştî aliyekê negatîf lê nimêzînin. Lê li aliyê din jî çavê xwe vedike bi hemû alavên teknolojiyê û alavên nûjen ku gelek ji wan hîn li Mesela li welêt tune ne. Bi wan re têkildar in rojane çawa evana wilo bandorê li jiyana wan nakin? Ew rast e lê em ewêdî nakin. Em ne behsa em ne behsa giştî dikin ez behsa qismekî dikim. Ez jî ku yek ji wa bûm ji wa yanî nava wî qismî de. Lê ez wî alî de pir bi şans bûm ji ber ku malbata min di wî alî de bi taybetî yanî yê aliyê mêr min aliyê jina zehmetî dît yanî jina bi xwe zehmetî li min dikin. Timî bend dane pêşiya min. Lê bi taybetî kekê min ew ewan pir arîkar diçûne kî dê. Hûn malbatê de çend xwişk û bira? Em şeş in. Çend bira çend xwişk? Du bira û çar xwişk. Lê min xwişk di don mal de nedîtine kiçik ez ki piçûk ew zewicîne. Û ev hemû yanî li Ewropayê ne? Hemû li Ewropayê ne. Yanî mesela kekê min dema diçû ji me re diçû cihekî ji me re pirtûk danî. Welew nizanim yanî wero em fêr kiribûn biriçekî ew bi xwe çendî ne nivîskar e û ne ewîdî lê ema timî jê re xwendinî û ewîdî timî jê re daxwaza wî bû ya wî jî pêk nehat yanî timî ji me re rê vekir di wî alî de mesela em teşwîq dikirin îşte filan pirtûk hal we filan pirtûk vî hawayî yanî diyarî ji me re timî ew danî belkî hinekî yanî ez di wî alî de hinekî şansa min hebû ez piştgiriya min ya ku îro li vê de rûna dame rûniştandin Belkî piştgiriya malbatê bû ji ber ku ji xizmê nêzîk jî pir caran ji ber mesela siyasî ji ber meselê dî gelek pirsgirêk derêxistin lê ew ê dî nekirin zêde guh nedana wan mesela. Em piçkî bên ser projeyê mesela berhevkirina çîrokên gelêrî û çêbûna vê projeyê wilo ev meselê çawa dest pê kir? Her çendî te hinek jê jî got lê hinekî berfirehî yanî çima berhevkirina çîrokên gelêrî? Pêdivî pê çi yê gelo? Belkî ev carna min carek darî min li televîzyoneke Alman bi navê ARD heye. Min temaşe kir, min tê de çîrokek dît. Min çîrok dît, ew çîrok di serê min de hebû ku dema ez zarok xwişka min tim ji min re digot ji ber ku ez pê re nederkevim neçim dera yanî wek bartîl dida min digot ez ê ji te re bêjim lê min re newe. Min ew çîroka dît tam ye weke ya me bû. Yanî ew çîrok almanî navê nayê bîra min lê bi kurdî em dibêjin terkiyê zengil. Ew min dema dît min got he ev ya me ye. Yanî min ez wer hilçeniya min got wele ev çîroka me ye. Navê çi yê bi almanî? Almanî nizanim. Navê nayê bîra min bi almanî. Û kurdî? Kurdî teyrkê zengil dibêjin. Îca paşê hêdî hêdî ez fikirî min got va çî tiştê di serê min de. Yanî min digot min digot ez ê hemû terş û talan û wêja botanê ez ê xilas kim. Yanî wilo hêrseke wilo mezin min re hebû. Delfetê min nebûne ser me wê derê. Li vê derê ew çîrok in, çîrokê ku di serê min de mabûn. Em bêjin zaroktayî kesek hebû digotin Gurî Hemedê Qaso rehma Xwedê lê be mirovekî pir ew ê digot. Dema çîrok digotin me digot qey şano çêdike. Yanî hewqas. Li ku? Li gund cîranê we bû yan? Belê belê cîranê me bû. Merîvê me bû cîranê me bû. Êvara. Dihat ji we re ji zarok didan hevdu ji we re. Her şev em diçûne mala wan. Îca ji me re digot û gelek me çavê xwe sibeha divekir em li mala wî ne. Ji ber ku em xwe vediçûn, ji ber ku hingî behsa dêwa û guran û ew ewê diyê wa derê xistin ya dengê wa me nêribû em herina malê. Ew çîrokê wî gotî piranî ya bavê min gotî ya derdorê gotî ew pirtûka ewil ew bû. Yanî min ew ku ya duwem jî min îca min botan min got ez îca piçekî ji botan hinekî Deqa kêm bimînin li ber a ewil ew çîrokê ku gotin. Yanî ew qasa sal di ser re derbas bûn piştî wê te hat nivîsand. Yan jî te yanî te bêtir pala xwe da çi? Yek min dema nivîsand careke dî hin kesê dî hebûn ku heman verzîyon zanîbûn. Yanî kesên yixtiyar yê ku em bêjin cem e yê em bêjin merîv. Min ji wa careke dî dîsa guhdar kir ka min şaş nivîsandiye ya na. Duwem min bala xwe tenê em bêjin hinga peyvê tirkî hebane me rat kirin. Wekî dî heta ji min hat min ew wekî wê wekî ku wan kesa gotî min parast ya duwem jî mesela em bêjin hinga çîrokek sê kesa ji sê ji sê gundê cîranê hev yanî em bêjin ji nava Cizîrê sê verziyona gotiba me ew nenivîsand. Yanî min tenê yek jê ew bû ku nuqta herî ji bo min giring çîrokek ez û tu ya du kes Heme heme weke hev dibêjin. Ji bo min ev hesas bû. Û mesela peyvan yanî lê wekê dî ez qet pê neleyîstim. Û yanî di van çîroka de li şûna ziman dema ku mesela hinek kêmanî di hûnandinê yan tiştên wihan de heba te çilo çareser dikir? Û hemû çîrokên ku te jê bihîstin te Nivîsandin yan jî te hilbijartin? Yanî yê ez yê hatî bîra min, min nivîsandin û careke dî min ji derdorê pirs kir. Lê yê nîvî min ew ê dî nekirin. Min nenivîsandin û gelek jê min hilbijardin. Yanî tiştin hebû min nexwest binivîsim. Yanî pîvanên te çi bûn di vê hilbijartinê de? Pîvanê min yek jê wek min got divê ku ew çîrok du kesî dî jî zanîba. Sêyem ez emîn bûba me ku ew çîrok sêrî heta binî ye. Yanî tê dawiyê. Ya sêyem jî min dixwest ku ew çîrok mezin cihekê dî hatiye nivîsandin an na. Yanî ez pir li vê geriyam. Ê çima wilo çima yanî çi dihişt bibe kelem di pêşiya destêwerdanê de? Mesela yek çîrokekê dibihîzî dû re li gor xwe bi awayekî din binivîsîne. Ez hingî wilo difikirîm, yanî min digot çêna, yanî ez difikirîm ku çîrokeke li Cizîrê em bêjin tê gotin li Efrînê ya jî li Duhokê ya jî li Mehabatê jî gerek wilo be. Belkî zanîna min hewqa bû ji paşê piştî ku min ya xwe min çîroka Şengî û Pengî heye ev Cemal Mala jî heye wa heft kehrikin û îca Mistefa Reşîd mamoste Mistefa Reşîd got em got Gorûkiye Ku cem me sisê ne cem me bûne heft ez nukanê fikirîm wa ku yanî gelek verziyonê wa yên din hene. Yanî li cihê dî hinekî têne guhartin kesê dî nivîsine paşê ku min em sil nivîskarê Swêdê nas kirin û çîrokê wan nas kirin û hinekî yê em bêjin Ewropiya nas kirin û şûnde nukanê an jî em bêjin yê 1001 şev ya jî 1001 roj ya Îranî ya piştî ku ev tişt hinekî min lêkolînekî hûrik kir Nûkanê min fêm kir ku yanî çîrokek li gora gel, li gora bajara, li gora wî de gelek carê rengê xwe, cihê xwe ve yanî tê tê guhartin û verziyonekî cuda verziyonê xwe yê dî hene. Ê baş e. Ji bo pirtûka di dwa yanî cudayiya di navbera her dwa de çi bû? Pirtûka yekem tenê ku çîrokê weke min gotî min li gund û Cizîrê bûn. Eva hinê min got ez hinek berfireh herim ji ber ku yanî min dixwest hîn jî kom bikim. Ew ya yekem 35 çîrok bûn. Yê pardon bibûre ew 25 çîrok bûn eva dî 35 bûn. Eva 35 piranî min hinekî fereh kir. Mesela bijin Hemisê Bîn, Zaxo û Hezex. Yanî ez hinekî ji Cizîrê yanî derketim. Tenê ferqa wê ev bû. Yanî ew gelek ji wa çîrokan min li Cizîrê nebihîstibûn. Ana di vê derbarê de gelek pirtûkên din ê berhevkirina çîrokên gelêrî hebûn. Yanî agahdariya te ji wan hebû yan jî cudayiya di navbera van çîrokê te û wan de bêyî ku tu wan pirtûkan bixwînî te dest bi berhevkirina van çîrokan kir? Nexêr agahdariya min nebû ji ber ku wek min gotî ji xwe yekem. Hingî hê zêde wê dî nebû yanî 97, 98, 98 bû ya dî hinekî agahiya min çêbû lê dereng mabû ji ber ku paşê ez geha der mesela mala Ceylî Ceylî wa gelek kom kirina em bêjin yek heye Hilmî Axyol Amedê çend pirtûk berhev kirina yanî kesê ku niha di bîrayiya min de em bêjin Swêdê Ebdul gelek kesan kom kirine. Lê ew derfeta ku ez bikarim li hemûçka binêrim û bixwînim ew derfeta min çênebû. Û piştî çend sala tu dîsa vegeriyayî Cizîrê ya na yan? Piştî 17 sala. Ê tu hinekî dikare ev kengî bû yanî? Ez notê hatibûme vê dê 2000 û 2007 ane çûm. Ê wê çaxe di vê çûna xwe de yanî tu Encam, Bi awayekî wêjeyî tu encam da vê çûnê? Na, hemû tişt min re yanî di singa min de şerekî pir mezin çêbû û yanî hemû tişt min re ma. Min nekarî fetisî ez yanî di re bi singa min de fetisîn ji ber ku tablokekî gelek xeyalî min serê xwe de çêkiribû. Ez çûme wê derê ew tablo parçe parçe bû. Tu dikarî hinekî ji me re wilo hinekî vê meselê veke çawa Yanî ew tablo çi bû û çima hilweşiya? Mesele yek jî ez dema hinga hatî dema merov bi zimanê kurdî ba tirkî yek biaxiviya pir tiştekî weke tiştekî pir qebhet dihate dîtin. Ez dema çûm her kes tirkî diaxiviya yanî yê me bi xwe jî di nav de. Ya duwem Yanî. Hetanî bi jinê me piçkî bi emir jî yan. Jinê bi emir na lê zarokê wan lê wan jina jî dengê xwe nedikir yanî nedigotin zaroka ku heta digotin em bêjin bi ken piştgiriya wan dikirin li hember wan nediderketin ji ber ku mesela bi sala tu dixwazî tiştê wê derê binivîsî tu wî zimanê wê tu mêzênê ku tu çê wê derê tu kes tu qîmet nadî ya jî kes pê ve eleqeder nabê û tu mêzênê ew xwe wekî ya dî jî Gelek kesê ku hinga min nas dikirin em bêjin gelek stranê kurdî zanîbûn, çîrok zanîbûn, meselok zanîbûn. Însana dinihêrtin helbest çêdikirin yanî bi devkî tune bûn û kesî ji cem wan nivîsek tiştek nenivîsandibû. Di vî alî de ez pir ewêdî bûm yanî pir xemgîn bûm. Ê sedemê ku Yanî hişt ku tu tiştekî, mesela ne tu çîrokên nû berhev kirin, ne tu nivîs li ser wê çûnê te nîvisandin, ne yanî sedema vê wilo. Min xwest ji min re bimêne. Bila mîrasekê min bê. Ji ber ku gelek tişt hene. Min gelek yanî gelek tiştekî pir ewêdî bû ji min re. Cara yekem ez dema daketim Amedê û dema ez çav Cizîrê ketim, çav Çiyayê Cûdî ketim. Ez çûma û ez bêjim dema ez çûyî gund nizanim hin hevalên min min dîtin ku çend zarok peywan e bavê wa tune. Hinek min dîtin ku ne li wê derê ne hin min dîtin seqet in, hin min dît winda ne, hin min dît yanî trajediyeke pir mezin bû û min got bila ji bo min bimênê belkî timî bibê pir navbera min û wir de. Min nexwest bavêjim heger min got ez derê xim wê bi min re valehî çêbibê. Bi zanîn min min nenivîsand tiştek. Li kêleka berhevkirina çîrokên gelêrî ez bawer dikim hinek nivîsandinên nivîsandina tu bi hinekî bi nivîsandina çîrokên xwe yên taybet jî mijûl e. Yanî dikare hinekî behsa vê meseleyê bike. Belê min çîrokên em bêjin kurteçîrok bêjin ya jî yê ku merov bi xwe dinivîsê ew jî 2000 û şûnde min dest pê kirin ew kovarek hewa bû navê bi hîwa we jî tê de nivîsand wê demê min wir de di sê sala her du hefteya carekî ya jî em bêjin mehê carekî çîrokek min di wir de dinivîsand ya jî em bêjin çend kovar hebûn kovara nûdem bû nizanim Navê ji bîra min çû. Kovarek din hebû li Köln li Almanya derket. Navê nayê bîra min. Yanî çend kovar hebûn di wa dere jî. Lê min ew berhev nekirin. Sala der berî sê sala min senaryokek nivîsand ji bo filîm lê derfetê min ê filîmkişandinê çênebû. Ew wer ma. Yanî tu dixwest tu bi xwe bikişînî film yan ji bo hinekan? Na na grûp hebû min senaryo nivîsandibû û ew grûbek hebû normal wê çend filîm hebûn çend kes hebûn yanî em bêjin Grûba rejî hebû ya senaryo hebû ya qemera yanî giştî lê çênebû ew proje bi ser neket. Paşê sala berî Û wek pirtûk jî nehat çapkirin ew senaryo? Na, ew jî nehte çapkirin. Berî du sala dîsa min pirtûkekî ji bo zarokan bi wêne min xwest yanî ji du çîrokê dirêj pêk tê û bi wêne ew jî min rê kiriye çapê nizanim yanî ev saleke xeber tune. Û niha yekê din destê min de ye û ew jî çîrok, kurtê çîrok in lê ez nizanim yanî wê kengî xilas bê. Belê min ê pirsa wêje yan jî edebiyata jinê ji te bikira ev bi ji hêla termolojî de yanî ev peyva hanê wêjeya jinê yanî te aciz dikî ya na yan jî wêjeyeke ku merov nav lê bike wêjeya jinê heye? Ez bawer nakim jî ez bawer nakim yanî wêjeyeke tenê ez navê jinê tê de derbas bîya ji ber ku ew wêjeya ku yanî jin û mêr du ew ê dîn e yanî hevdu timam dikin du ling in yanî jî şev û roj in yanî ew ti stira nîne ku tenê navê jinê ya jî em bijin ti roman ti destan ti timî li cem mêrekî jinek ya cem jinekî mêrek ya jî cem çend mêra çend jin. Ya keçê wî, xwehê wî, birayê wî, hezkiriya wî, nizanim diya wî, wîha wî pêk tê. Ez bi xwe ne alîgir im bêjim wêjeya jinê bila wêjeya jinê hebe lê wêjeya jinê dema ku ez behsê dikim ez dibêjim ku jin ne wekî em bêjin dekor lê werê lê nihêrtin. Jin fikra wê werê, hestê wê ew bi xwe ew bi çavê xwe, bi fikra xwe, bi hestê xwe li xwezayê û li mirova û li jiyanê binêrê. Ez wî hawî dibêjim. Ne ku hawê em bêjin bila tenê em bêjin zayenda mêr bêjê na qut bike û tenê xwe binivîse ew nabê wêje ji xwe. Yanî di vê çarçovê de mesela ev çalakî yan jî ê ku nav lê dikin meselen helbestvanên jin yan jî nivîskarên jin ya dema ku li derekê tên cem hevdu çalakiyên bi vî awayê hanê heta çi radeyê di van hewldana di cî de dibîne? Ev xwe jî ez alîgir im. Tiştê halo çêbin ew teşwîqa ji bo ku jin yanî hinekî jin werin deşifrekirin. Ev yanî ew jin werin naskirin ku kesê dî jî ya rê werê vekirin û jinê dî jî dest bavêjine pênûsê êş û janê welatê xwe yê gelê xwe yê xwe bi xwe binivîsin. Ne ku ji ber ku îşte em derîkekî li mêra bigirin û ji ber ku em ne mimkun em ji hev veqetin. Yanî dema ku mirov pirsa ku lo konkret ji te bike di van salê ku tu bi nivîsandina kurdî ve mijûl î û wiha heta çi radeyê di derdorên kurdî de ev mesela hanê ku li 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 berhemên te tê nerîn nasnameya zayendî mesela li pêş yan jî berhem Nasna yan jî asta berhemê li pêş e. Dan û stendina di vê çarçoveyê de bi nisbet ji çend nivîskarên jin ê kurd re di çarçova yanî dan û stendinên we bi dezgeh, nivîskar, kes wekî din re yanî kîjan alî li pêş e yanî û ev heta çi radeyê bi nisbet ji tecrûba xwe yî şexsî ye dixwazim tu hinekî biaxive. Heta çi radeyê ev Yek yanî te aciz dike yan jî te kêfxweş dike? Ez karim bêjim heta berî heta 2000 e jî heta 2050 jî yanî hê ew jin e bila were yanî tiştek wa pirtûkek nivîsandî tev li programa bê ez ê pê re hevpeyvînek jî ya bila rengê jinê jî hebe. Yanî ez ji ber wilo gelek ca min bername tiştê wilo min red kirin min got ez tev li nabim yanî ez dixwazim min tiştek nivîsandiye dixwazim tu Eger min şaşî kiriye fikra te jiyan bêhtir e tu ji min re alîkarî bibê û tu bêjî ev çewt e û tu ji min re rastiyê bêjî. Yanî ne ji go ne ji ber go berhem bi vî awayî ye lê ji ber go mesele di korekê malê perçak jê kêm ha bera ev perçe jî hebe bera bê dagirtin bera xweşiktir xuyanî. Yanî heta heta dema nêzîk ew bû lê niha hêdî hêdî ew dişkihê. Yanî êdî em bijin kes çîrokekî tiştekî binivîsê ya jî pirtûkekî êdî ser Carna me rûmêzinê gotar ser dibînin. Mesela gelek cara me dîtin kesê gotar dinivîsandinê ji ber ku jin e pirtûka weşandin. Ez gelek bûme şahidê van tişta. Pirtûka wê ji ber wilo weşandin ji ber ku jin bû ya jî ji ber ku jin bû nizanim çi çi der cih danê de. Yanî timî ya zayendî derkete pêşiya berheman. Pirsa min î dawî wê li ser pirtûka te ya bê be û wê kengî be nexasim navbera Her pirtûkekê di yanî hinekî demek dirêj tê mirov dibîne. Îca pirtûka bê kengî ye û çi ye? Ew ê hinê yek ba yanî heta 2006ê baş çû. Piştî wê hinek car carna pirsgirêkê merovê taybet çêdibin. Carna nizanim yanî car carna kevirin kevirin ber lingê min ho molê tişta min tê heta min ho bi ser xwe vetê wext derbas dibe. Lê bi her sê salê weke min gotiye ez ewdî nebûme yanî min yek senaryo do jî ya zaroka sê ya van nihê niza destê min de ez nizanim yanî. Yanî ez ê hewl didim, ez hewl didim ku zû ez nehêlim ku zêde wext hinga wext keviyê dişamitê merov jî dûr dikevê. Lê ez ê hewl didim ku heta ji werê ez hinek zû xilas bikim. Em jî bi wê hêviyê em ê bernama xwe bi dawî bikin. Rukiya Ozmen gelek spas ji bo hatina te ya bernamê û ji bo axaftinê te. Û heger tiştekî gotibê jî tune be em ê xatirê xwe ji temaşevanan bixwazin. Ez gelek spas dikim ji bo vê bernama we ya bi nirxa ku hûn çêdikin û we em dawet kirin û gelek spas ji bo hevalê li vê derê yê ku keda mezin ew didin yê li pişt qemerayê û silav û rêz ji bo gelê me yê Rojava jî û gelek spas. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.